Belê temaşevanên hêja em ê vegerin bajarê Qamişlo li gel mamoste Mehsin Tahir berpirsê Ofîsa Xwecehiyên Enekesên hal gel min ê dema te baş be. Mamoste Mehsin dema te baş be. Mamoste Mehsin ez ê pirsa xwe ji te re bikim. Pirsa min ew e Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir sebaret kiryarên PYD'ê ji girtina endamên û alîgirên ENKS'ê. Heta niha we daxuyanî belav kiriye û gelek rojên din jî her dem dema ku PYD çi kiryarî rabe hûn daxuyaniyan belav dikin. Lê ev kiryar ti fişarê li ser Esed li ser PYD'ê nake. Ta kengî ev daxuyanî? Belê, em wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji xwe karê me ew e, karek siyasî ye. Em neşata pê xwe yê siyasî dikin, em belavoka beyana em derdixin derheqa PYD'ê û va kiryarê wê de. Em zelal bêjin xwişka delal, karê me zêdeyî wê, zêdeyî çalakî û beyanat û meselê siyasî li cem me tune. Ti çekdarê me îro li Kurdistana Sûrî tune ne û eger hebin jî em bamberê PYD'ê de tifingê tifinga xwe nadin di aliyê PYD'ê de û em birakujiyê em jê dûr in û em nakin lê em ê bimînin warê siyasî de em ê karê siyasî bikin em ji miletê xwe re bi zelalî dibêjin îro û siba û çiqa fişara ku li ser me tê Awayê siyasî ew e çalakî û karê aştiyane û silmî em ê bikin, ji vê pê ve cem e nîne, lê aliyê dî jî em dikarin bêjin ev partiya ku bi vî karî dirabê wê heta kengî vî karî bike, gelo kî sûdê ji vî karî dibînê, gelo ew wek partiyê li xwe nafikirin, hişmendê we xwe nafikirin ku rojkî paşeroja Sûrî de ev karê hawê bibin sedema ku xelk ji wa dûr bikeve, gelo nabêjin ji xwe re ku ev fişara li xelkê dikin. Dihê dibe sedema valekirina meydana Sûrî ji kes û karê wê, ne tenê wilo îro di ev fişara ku li serkirdeyê Encûmena Niştimanî Kurdî dibin, li siyasetmedarê wê dibin, dibe sedemê ku êdî siyasetmedar û çalakvan jî ku ji meydanê derkevin, wê çaxê meydan wê ew tenê tê de bimînin gelo ev sûdeyê li wan vegerîne yan na, ev pirs bêtir ji wan tên kirin. Ez dîsa dibêjim karê me karê sivîl e, aştiyane ye. Em karê siyasî dikin, em ê çalakiyê xwe yê sivîl û aştiyane bikin. Lê paşeroja Sûrî de bê guman ez vê bangê digihînim wê partiyê û hişmendê wê ku ew ê derîba vî karî û vê zexta li xelkê dikin, ew ê derîba wê deynin hala îstihqaqê demokratîk paşeroja Sûrî de. Ku herin ser sindoqa bi vî karî wê deh însanan dora xwe nemînin, nebînin. Ji ber vê yekê em wek hereka siyasî, partiyê encûmenê, kesê sivîl di encûmenê de em bêjin em mecbûr in em sebr û tehemulê bikişînin, em bêlferiyê bikişînin, karê me karê aştiyaniye û sivîl e, em wek hala siyasî kar dikin, tiştekî dî li cem me nîne. Eger hêza eskerî jî destê me de bê, em bamberê PYD û çekdarê wê nasekin meselê eskerî her wextî ew e di bala me de û di seqafeta me de wek tevgera siyasî ji 57ê heta îro em berê tifinga me wê li singa dijminê me bê. Ne mumkin e îro û sibe ku em bin desthilat jî ku berê tifinga xwe em bidin miletê xwe, em vê bangê dirêkin ji PYD û li alîgirê wê re jî. Ku berê tifingê, berê fişar û zextê ji tevgera siyasî ya Encûmena Niştîmanî Kurdî bi taybet biguherin, xwendinekî nû ji xwe re çêkin, paşeroja Sûrî ewa wê bênê wê wateyê ku xwe kî xwediyê projek rast e, dirist e û xwediyê meydana Sûrî ye. Mamoste Mihsen, gelek endam û serkirdeyên partiya we û yên partiyên din jî di zindanên PYD'ê de ne. Em dixwazin tu ji me re bêje eger tu hejmarê zanibe hejmara girtiyên we di zindanên PYD'ê de çi qase ye? Hejmar wek hûn dizanin li Efrînê şeş heval û serkirdeyekê we endamê Komîta Navbendî ya Partî Demokratî Kurdistan Seydayê Abdurehman Apo ew hê. Hinek du sal û hinek salek û hinek zêdeyî wê jî ew girtîne li Efrînê heta îro. Her wisa li Cezîrê jî heft endamê Partiya Demokratî Kurdistan doh me beyanek pê derxist ew heft jimara hefta cîkî û deh hevalê dî jî ew gundê Sêgirka ku berî niha şev ser wan gunda de girtin 27 însan girtin ji wa kesa hê du endamê Partî Demokratî Kurdistan mane di zêndanê wê de her wisa çar serkirdê Partiya Yekîtî li Amûdê girtîne her wisa ez dikarim bêjim yanî jimar ê ku heta niha di nav destê me de ev jimar ê ku em pê agadar in zêndanê Asayîşê PYD'ê de. Baş e mamoste hûn rewşa girtiyên xwe di zindanên PYD'ê de dizanin çawa ye? Xwişka delal ne yanî rewş ne ew e ku em ê bêjin rewşa kesê zindana de baş e yan ne baş e. Ya muhim em wek Kurd em ê ku bi dehê sala me dawa serbestiyê û azadiyê kiriye, dawa mafê miletê xwe û mafê mirovatiyê ji rejîma Sûrî xwestiye û me li ber de nîdal kiriye û xebat kiriye û em ketine hepsê de û em hatine kuştin ber de, mixabin îro layek siyasî Kurdî bêjê ez Kurd im tê nefsê vê fişar û zextê li ser tevgera siyasî û çalakvanê wê dike. Mebest ev e, ev gelekî bi me nexweş e. Em wek wek dijminê Kurda ku çi bi me bike bi me xweş e ji ber ku dijminatî ye. Lê tişta herî giring û nexweş bi me ku em wek Kurd êdî hevdû binçav bikin, hevdû di hepsa bixin, em hevdû astengiya ji hevdû re çêkin, em mafê siyasî ji hevdû qut bikin. Belê, gelek spas ji bo mamoste Mehsin Tahir berpirsê Ofîsa Xwecehiyên ENKS'ê ji Qamişlo til gel me bû gelek spas.